Zekeriya El-Husarî lêkolîner û nivîskarê Kurd ku xelkê Efrînê ye li stûdyo mîvanê min e. Kek Zekeriya bi xêr hatî. Nav xêrê de bî spas. Efrîn di destê kê de ye niha? Roja îro li destê Tirkiyê de ye. Bingehîn dagirkeriya Tirkiyê de ye. Lê ev çend rojên dawiya hefta borî Tirkiyê xwest reng û navê destekên xwe biguhêre li Efrînê. Hew destekên xwe şonê ew grûp 50 grûp bû. Niha kir yek grûp, ew jî Eniya Tehrîr e. Ew jî Desteya Tehrîr, Heyet Tehrîr Şam ê ku tê nasîn bi navê En Nusra. Bi rastî jî ji gor Tirkiyê, gor pêlanên xwe yî nû xwest hinek guhartin çêke û hinek grûpan xwe ji wan xelas ke yek û hinek grûpê din jî ji nû ve perwerdeke gor sîstem û pêlanên xwe yî paşerojê bi rastî. Ji ber wisa jî roja îro bi erêkirina Tirkiyê, bi piştgiriya Tirkiyê roja îro Desteya Tehrîr Şam destê xwe da ser Efrînê û axir dawî zanyarî jî berî sê saeta dîsa şer û pevçûn li rêbenda Celemê dirust bû. Aha, yanî Cebhet Nusra ji Efrînê derneketiye? Na, weke reng, weke pêşa Kemîrê dertê, ewa sîstema Eniya Nusra ye bi rastî jî. Bala wê fereh e, pîlanên wê dûr in. Nizanî pêşa Kemîrê der diçê ji bo ku Tirkiye yan jî hinek dewletê din hevilbendê xwe nixe bin gefa. Pêşa Kemîrê der tê lê aliyê din pişt Kemîre jî dîsa dimîne û Eniya Nusra bi rastî jî roja îro destê xwe daye ser hemî dezgehên ewlehî, aborî û heta ê perwerde û her tiştî jî. Baş e te got meselen ew grûpên çûk yên çekdarên ku Tirkiye piştgiriya wan dikir, niha edî Tirkiye destê xwe ji wan dikişîne. Sebeb çi ye Tirkiye edî piştgiriya wan neke? Weke meselen gelek grûp hebûn li Efrînê. Ji ber ku pêlanên Tirkiye bi rastî roja îro û paşerojê hatine guhartine. Piştî ew agahdariyên ku belavbûniyê nêzîkbûn projeya Tirkiye nêzîkbûna Ortawa û rejîma Sûriyê bi giştî yanî hinek milmilanî çêbû nav wan grûpa de. Em tev dizanin wêne jî me dîtin li qad û şeqamên Ezazê heta ala Tirkî hate sutandin. Gelek grûpa red kir ku biçine Lîbya. Gelek grûpa red kir ku biçin Efrîn bi xwe çeyk û mênc weke em Efrînê dibên germ e û nerm e xweş e. Xwestin dev ji Efrînê bernedin samanê wê zor in biçine meselen em bêjin Rojhilatî Ferêt şerî qesede bikin. Ji ber wisa û gelek pêlanên din jî bi rastî ku paşerojê ku Pêlanên Tirkiyê hene em kan bên paşê em bên wan ser sînaryoya. Xwest Tirkiye hineka ji wana xilas be û hineka ji wan wek em gotî ji nû ve perwerde ke û sîstem bike gor bercewendî û pêlanê xwe yê ê go paşerojê di xetê de ne. Amerîka gotiye ev navenda yan jî Enstîtuya Washington ya lêkolînan dibêje Amerîka Tirkiye tehdîd kiriye. Yanî gotiye eger ku Cebhet el-Nusra ji Efrînê dernekeve ez ê jî rê bidim Hesedê ku derbasî Efrînê bibe. Yanî senaryoyeke bi vî rengî mumkîn e acaba? Bi raya min ne mumkîn e. Ev helwêsta heger derketibe jî têrê nake û ne cidiyetê tê nabînim. Tenê ji bo ragihandinê ye. Heger Amerîka tiştek, pêlanek, projeyek bi rastî li pêş wê hebûya, serê kanî û navbera serê kaniyê û baregehên Amerîkî yanî çend kîlometre in bi rastî jî wê bixwaste tiştekî bike. Ez dibêm tenê ji bo ragihandinê ne û piştî ku em zanê ji 2015 de kek Dilbixwîn hinek têkilî, hinek name navbera Desteya Tehrîr Şem û Amerîka jî bi xwe jî hene û car carna jî me didît wexta Rûsya û rejîma Sûriyê gef li Idlibê dikirin ê ku sentera Desteya Tehrîr Şem e, Amerîka helwêsta Amerîka dijî wê bû bi rastî jî. Yani ewa tenê ji bo ragihandinê ne bin nêrîna min. Bawer nakî yanî Amerîkî yan jî Amerîkî helwesteke wan ya cidî li meseleya Efrînê yan jî jê re gelekî muhîm be. Na ji ber ku em zanin 2019 yanî alîkar bûn bi Tirkiyê re ji bo Serêkaniyê û Girê Spî û peymanek jî li gel wan îmze kirdin. Bi xwe Amerîka heta niha bi yek gotinê jî behsa Efrînê nekir. Belê. Û tenê dibê îşê min ji Rojavayê Ferêt niye bil esil. Kek Zekeriya, Efrîn pêşeroja Efrînê dibe çi? Yanî her her Tirkiye û Cebhet Nusra û Cebhe Şamiyê û Feyleqa Sêyem e yanî Efrîn her wê divê di vê çerçevê de bizîvire yanî riyeke vekirinê ji Efrînê re tune ye? Mixabin yanî Efrîn bûye qurbanî yanî piştguh bû. Ji hemî aleyana yanê bi rastî jî û kurdî de nav de jî bi rastî jî. Efrîn paşeroja wê girêde ye bi çareseriya giştî em tev vê zanin û derbasbûna desteya Tehrîr Şam bi rastî jî belkî destpêka. Ne çareserî be destpêk in û çareserî dest pê bike. Ji ber çi? Ji ber ku ew sînaryo li pêşa me roja îro, paşerojê çi çê bibe? Yanî derbasbûna eniya Nusra bi erêkirina Tirkiye û her wiha bi agadariya Rûsya û rejîma Sûriyê Îranê li Esîtane pêlan hatî danîn em tev vê zanin jî tevî ku reng û nav hatine guhartin. Lê Wexta ku Eniya Nusra desthilata xwe ferz ke ser Efrînê yanê ew jî di lîsta tîrora a navdewletî de ye. Wê çaxê ji mafê rejîma Sûriyê, ji mafê Rûsyayê ye lê bide şerê wê bike û hemî layanên din şerê wê bike. Eva yekem e. Ê duyem mumkin e ew grûpên din û Tev Cebhet Nusra jî Tirkiyê berê wan bide Rojhilatê Ferêt ji bo şerî Qesede û Rêveberiya Xweser bikin ji ber ku pêlana Tirkiyê ku şerekî nû, êrîşek nû dijî Kurda Rojhilatê Ferêt têk çû em tev dizanin berî demekê. Eva jî ê duyem e. Ê siyem jî ez dibêm belkî ew nêzîkbûna navbera Tirkiyê bi xwe jî û navbera rejîma Sûriyê jî ewa be destpêk ku ev herêma han Rojekî ji roja ji ber ku em tev dizanin Eniya Nusra têkiliyê xwe bi rejîma Sûriyê jî re hene roja îro ku ne nebe rêgir ku vegere bin desthilata rejîma Sûriyê û pêlana dawî yan senaryoya dawî ew jî piçekî hinek hene piştgiriya wê dikin dikin yekem ino rojekê ji roja ev herêm tev bin desthilata Eniya Nusra de yek hikûmetek, hikûmeta înqaz, her wiha Rojhilatê Ferec jî ew jî rêveberiya xweser, rojekê pêlanek hebe, Emerîkî be, Rûsî be, li hevhatinek bibe, ino hikûmetek hevbeş navbera her dua çê bibin, bin desthilatiya yan jî em dibên nifûza çavdêriya Tirkiyê de û erêkirina Amerîka û Rûsya û herêm giş bibe bi şeklekî bi rengekî ji renga ino herêma opozîsyonê û rengekî siyasî yan navnîşanekî siyasî jê re were danîn bi rastî jî. Gelekî spas Zekeriya Elhasarî lêkolînvan û nivîskarê Kurd mîvanê me bûyî. Zor spas. Spas bo we jî.